Li aliyekî din Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê ji bo nirxandina biryarên têkildarî mafê hêviyê yên Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê wê di navbera 9 û 11 Hizêranê de bicive. Di vê derbarê de jî parêzer Mistefa Şêx Muslim biryara vê civînê ji NF'ê re axivî. Muslim bal kişande ser şert û mercên heyî yên Rêber Apo lê têne ragirtin û destnîşan kir ku çareseriya pirsgirêkên li Kurdistanê û Rojhilata Navîn êdî bi azadiya Rêber Apo dibe. Heta niha li gorî şopandina nêz ji rewşa Serok ve em dibînin ku ti guhertinên cidî çênebûne. Girtîgeha ku ew lê dimîne heta niha şert û mercên giran hîna wekû berê ne. Mafê hêviyê jê re heq dike wekû girtiyên din yên ku em bêjin li gorî mafê hêviyê serbest hatine berdan, derketin ji zîndanê êdî jiyana xwe normal jiyan dikin. Lê di rewşa Serok Ocalan de em dikarin bêjin heta niha Siyasetên înkarkirinê, binpêkirina mafê girtiyan heta niha hîn li pêş in. Tevî van şert û mercan Serok Ocalan di hundir Girtîgeha Îmraliyê de pêvajoya aştiyê ya li ser asta Rojhilata Navîn bi rê ve dibe ku wekû kesê xwedî kilîtên çareseriyê ne. Qendîl berê xwe didî kê, dewleta Tirk berê xwe didî kê, her kes berê xwe didî kê ji ber çareseriya rast li wê derê ye. Gorî em bêjin nûçeyên têne belavkirin wê di demek nêz de Komîteyek Ewropî li hev bicive ji bo behsa rewşa Serok Ocalan. Wekû parêzer, wekû hiqûqnas ji bajarê Kobanê hêviya min ku ew e ku şaştiyên berê dubare nebe û encamek rast bigirin dest di derheqê dosya Serok de û dewleta Tirk jî xwedî li wê yekê derkeve ji ber îro roj pêvajoyek dimeşê tevî ku gavên dewleta Tirk pir lewaz in li gorî tevgera Apoyî ku daxuyanî derxist di heman demê de gavên tevgera Apoyî heyanî niha gelek li pêş in, gelek gav hatine avîtin. Yanî di her awayî de mirov dibîne ku pêwîst dike dewleta Tirk hindekî siyaseta xwe biguhêre û gavine cidî bavêje ta ku baweriyek bê çêkirin. Yanî ji xwe.